Kurd binêrin, Kurd amade ne li ser petrol û gazê bi hikûmeta Sûriyê re li hev bikin, dest bi danûstandinan bikin. Ji xwe danûstandin di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de hene. Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdî dibêje, ew ji bo danûstandinên li ser gaz û petrolê amade ne, tu pirsgirêk tune got. Lê divê herêmên Kurdî para xwe ji dahata gaz û petrolê bibe, ji ber ku ew gaz û petrol li wan herêman derdikevin. Divê Şam vê yekê qebûl bike. Sûriye hem di gaza xwe de hem jî di petrola xwe de dewlemend e. Pirraniya gaz û petrola Sûriyê li kur derdikeve? Temaşevanê nêja li Rojavayê Kurdistanê ye, li parêzgeha Hesekê ye, li Dêrîka Hemko ye, li Rimêlan e. Meselen hûn niha ji vê derê eger biçin Rojavayê Kurdistanê hûn Sêmalka, Pêşabûr derbas bikin, êdî herêma Dêrîkê tê. Hûn ê bibînin li çep û rast hemû bîrên petrolê ne. Ehmed Silêman jî ku berpirsê pêwendiyên giştî yên Wezareta Petrola Sûriyê dibêje, niha data tenê li ser zeviyên di bin kontrola rêveberiya nû de hene û got, berhema petrola Sûriyê rojane tenê 10,000 bermîl petrol e. Bi dirêjiya bêhtir ji 13 sal û nîvê ji krîza navxweyî ya Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê ku bi petrol û gazê dewlemend e, gelek zehmetî li pêşiya kerta petrol û gazê peyda bûne. Wezareta Petrolê ya Rêveberiya Nû ya Sûriyê dibêje ew hewl dide vê sektorê zelal bike. Derbarê vê mijarê berpirsê pêwendiyên giştî yên Wezareta Petrolê ya Sûriyê Ehmed Silêman di hevpeyvînekê de ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axift. لعدم سيطرتنا الكاملة على كل الحقول الموجودة في الأراضي السورية. Na ti datayên rast li ser vê mijarê nînin, ji ber ku kontrola me ya temam li ser hemû zeviyan li axa Sûriyê tune. Berê beriya şoreşê data hebûn ku hilberîn rojane 385,000 bermîl bû ji hemû zeviyên li Sûriyeyê. Lê niha ti data li ser hemû zeviyan nînin. Tenê li ser zeviyên di bin kontrola rêveberiya nû de hene. Ti datayên rast û zelal li ser vê yekê nînin. Ji ber ku ew der li dervî kontrola rêveberiya nû ne. Ehmed Silêman ji Rûdawê re dibêje, berhema petrola li Sûriyê di her rojekê de tenê 10,000 bermîl e. Li gorî samanê vî welatî di vê kertê de ev qebareya hilbirîn û berhemanînê gelekî kêm e. Di demekê de ku berî sala 2011 yan berhema petrolê di rojekê de derdora 385,000 bermîl petrol bû. Piraniya bîr û zeviyan jî li navçeyên Rêveberiya Xweser in ku aniha danûstandin di navbera wê û Rêveberiya nû ya Sûriyê de hene. تفاوض بهذا الأمر وإن شاء الله يعني. Ev mijar tekîldarî rêveberiya siyasî ye û ew bi herêmên Rojhilatê Sûriyê re danûstandinê dike. Lê bi saya Xwedê nîşaneyên anîna gazê ji Rojhilatê Sûriyê hene ji bo çalakkirina enerjî û yekîneyên germê yên li herêmên Sûriyê bi tevahî. Li gorî agahiyan ew bi rafineriyên kevneşop kar dikin û maddeyên sotemeniyê derdixin û li wan herêman bi kar tînin. Ev agahiyên giştî ne ku ez dizanim, lê li ser hûrgiriyên çi diqewime ti agahiyên me nînin. ليس لدينا أي معلومات. Piraniya zeviyên petrol û gazê yên Sûriyê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Dêrezor û Reqayê ne ku li jêr destên Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser in. Ji tevaya xaka Sûriyê nêzîka sîh ji sedî li bin destê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser e. Li gorî zanyariyan nêzîkî 90 ji sedî ji dahata petrolê û 45 ji sedî ji dahata gaza suriştî ya Sûriyê di destê HSDê de ye. Bêhtirî 11 zeviyên petrolê li bin destê Rêveberiya Xweser û HSDê ne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.